Ez ê vê qalekê zarwa. Hêvîdarê navê min cî û derê xelê me. Em xêrhatina qinatê rado dikin. Em xelkê Rembûsî ne. Em ji mala Xidirê Naso ne. Em hatine ber vê cimehiyê. Ev ewe car em têne ber vê cimehiyê. Em vê îdê çend Êzidiya hemî pîrozî dikin. Çi Êzidiya Iraqê û çi Êzidiyê derveyî welat jî em vê îdê li hemişka pîrozî dikin û em dixwazin her sal wihanekê jî bê û em vê îdê li hemişka pîrozî bikin. Ev îda xêr û xweşiyê ye, îdeka xweş e. Ev ewe care jî em têne vê îdê, îdeka xweş e, îda xêr û xweşiyê ye û em dixwazin ev ê destê Daîş da ku xwişkên me jî destê Daîş bên em vê îdê vêk re derbas bikin. Îdeka xweş e bi rastî bes piştî ev derbas bûyî eva bi serê me hatî da ku xwişkên me vê îdê ne hadirin dixwazin hemê vê îdê hadir bên û em hemû vêk re vê îdê derbas bikin û em xêrhatina vî qinatî dikin û ser sera û ser çava û hol hola Tawisî Meleke û hol hola Tawisî Meleke û hol hola Tawisî Meleke. Weka gotî rojeka xweş e em hatine vê rojê ev roja xêr û xweşiyê ye ev roj roja Êzidiya ye roja dînê Êzidiya ye roja Tawisî Melek û Xudanê me me û Êzidiya û dost û guhdara weka gotî ev ê bi serê me kirîn em jî heyfa xwe rojekê ji wan bibin û em vê rojê bi serê wan de bînin û ser sera û ser çava em vê îdê çend Êzidiya hemî pîroz dikin û rêz û silav ser sera û ser çava hatî. Ez xêrhatina we dikim ser sera û ser çava. Hemû cewre ku ba Xwedanê xwe îna. Li ber vê Xwedanê jê zidiya hemû re dua çîne daxilî xaricê Iraqê. Xatûna Ferxan û Xwedanê vê qibê xêrê bê zidiya Xwedan xêra hemû ka qebûl bike. Cumaya Xwedanê me îro pêşema sibe în în xêrê lêlê qiba Xwedanê me îna. Em li ber vê Xwedanê jê zidiya hemû re dua çîne Xwedanê me duayê xêr û xurmetê re bike. Stafê we bike û dengê we bike. Ev cumayî ji fermana Êzidiya da me cumayeke resmî nekiribû, me îdeke Xwedanê xwe carekê çêkir. Me got eşîr û miletê xwe Êzidiya, me got me divê dilê we xweş bê, em jî cumaya Xwedanê xwe bikin. Camêra te xweş kirin û ser xêrê ya Xwedê we min dua çîne. Rebbil Alemîn û Xwedanê vê qibê xêrê Êzidiya Xwedan xêra hemû kê qebûl bike. Xêr hatina we dikin ser sera û ser çav. Roja berî pêşemê xelkê zadê xwe çêdike û sifa perî hilê li qiba Xwedanê me. Xelk çoqetî pêşemê tên û îngê perî hilê li qiba Xwedanê me ne ser sera û ser çav. Pêşiyê em xêrhatina we dikin û li vê derê hadir bûyîna xêrhatina radwa Çiraşingal dikin zehmet kêşa cor kêşa li ber xatûna Ferxan li Helîqê amadeyîne. Îro rêwrismê cemaya a xatûna Ferxan dest pê kiriye heta siba yani siba pişt nêva rojê. Rêwrism heyna berê 7 roj bûn. Wextê ev gêçê 7 roj bûn piştî hatine helankirin hemû gelek ji qubên me hatine helankirin 7 roj bûn bûne tune bûne 2 roj. Perî û hilêlê ciwanê dikin û eşîr û milet xwarina xwe tîne ber xêra xwe çê dikin. Vê derê lê kom dibin. Gelek cemaya ê çayê Şingalê em hadirin û grûpê me xizmetkara ê Şingalê grûpê Mam Sebhan û Şêxêrî em datînin weka mezinê xwe ew xwe nabînin mesela nabînin mezinên me bes heka civatek bê mezin nabê û binê kî bê heka di bin lazim e yek ihtirama êdî tirê bike. Niha mecmuê me belavbûyna li ber Me'mer Reşa rêwrismê cemaya Me'mer Reşa jî dest pê kiriye. Mecmuê me xizmetkara li wê derê jî mewcûd e. Li wê derê Mam Sebhan û Şêxêrî cemaetin mewcûd in. Li vê derê jî em jî mecmuek ji wan xizmetkarayî ne em xizmeta mazargehê Xatûna Fexra dikin û xizmeta ber Şerfedîn jî me kir. Berê cemaya Şerfedîn ew jî li meha 8 bû vêca hûn jî zanin meha 8 meheka here yanî ev zehmet e û nexweş e li ba miletê Êzidî gelek egît û xweşmêr li wê mehê de me dayîna û gelek nexweşî ji me re çêbûyîne ji wê kê cemaya Şerfedîn hewilandin anîna em mehan ne. Ev grûp yanî bijmeta 100% hatiye avakirin ez berkim ev salekê hatiye avakirin berî hingê jî hebû grûp xizmetkarên me çûna geliyê Lalişê xizmetê niha jî xizmet dikin wextê xizmeta Lalişa Nûranî hat ber mala Şîxadî ev cemaeta me xizmetkaran niha mewcûd jî ew ê heka Xwedê rêda û mirin û miqeder nebe wê çina ber Lalişê jî xizmetê kin. Îro roja berî rêwrisim nînin vê mesela roja berî nîn roja berî xwarina xwe yanî eşîra Helîqiya ev xwe tabihê eşîra Helîqiya ye û minteqa Helîqiya ye û wekû do jî heçiyê miletê eşîr be xêra xwe bîna ber men'a wî nîna û zendîna tîne ber şerkayîna dawidayîna firqayek ji me hemû nîne bes esas ev rêwrismê vê cemayê li destê eşîra Helîqiya û Micêwirê Xatûna Ferxan deyne destê mala Awidî û mala Dirbo de ye. Ev rêwrism tifaqiya her du malê Micêwira û tifaqiya mezn û maqûl û rîspiyê eşîra Helîqiya têne gir. Ez bêjme te cemaya Xatûna Ferxan eşîra Helîqiya mişarekê du quba re dike. Quba Amadîn jî ew jî tabihê eşîra Helîqiya ye medbexa wan çewê derê û xêra Helîqiya çe ber wê qubê jî û ber vê jî vêca nikarin her sal her du cemaya rêve bibin. Ji ber eşîrê jî gelek ew eşîr hemû lêk nakome gelek ji Helîqiyên me niha ji aliyê Kurdistanê kampa hatîne vê derê hê millet lê kom nebûye bêjme te 100%. Ji vê kê salekê wê ew dikin û sala dîtirê heka tifaqî hebê û gejne tifaqekê cemayê birêve. Siba ev hatina qewlbêj û ilmdarê çayê Şingalê heka Feqîr Elî bê û heka Mam Bedelê Îdo bê û heka kî qewlbêj li vê derê hadir bû û xizmetkar ê hatine vê derê wê periyê swar kin periya Xatûna Ferxan û wê hilêlê swar kin. Gotina min taliyê sêviyê ji Xwedê û vê qubê dikim rojê ê xweşiyê bi ser miletê me de bên û bi ser Êzidiyat temamê de bên ê xaricî Iraqê daxilî Iraqê û sêviyê ji keç û xortê me dikim bi libsê Êzidiyatiyê bêne ber qubê dixwe mesela du roj in heke bivên karinin bi libsê xwe berê bên da alem vî libsî me nas dike niha ev tiştê me îkevna alemê biriye û ser me meşînê tiştê me ji xwe re birîne divê em tiştê xwe lê kom bikin û bêjin ka were te tiştê min biriye ev tiştê me tarîxî te biriye û sêviyê ji Xwedê dikim Êzidxana min daîm û daîm eserkeftî bê û Rebel Alemîn we jî bisitirînê û xêr hatina we. موسیقی آزاد بیاره بچاوی مصور بناس سید خلیل حاضر.